Ji girîngtirîn dosyayên li Sûrî û Rojavayê Kurdistanê jî dosyaya entegresyonê ya ku çavê her kesî li rêveçûna wê ye. Di vê çarçoveyê de û ji bo pêkanîna peymana 29 Çileyê ya di navbera Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedî de civîn di navbera her du aliyan de berdewam dikin. Herî dawî di navbera Desteya Jin a Cizîrê û Desteya Malbat û Nifûsê ya Wezareta Kar û Karûbarên Civakî ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê de rêzecivîn hatin lidarxistin. Hat ragihandin ku Desteya Jin a Cizîrê bi pergala Desteya Malbat û Nifûsê re hatiye entegrekirin. Li gorî lihevhatinê wê nivîsgeh û navendên Desteya Jin a Cizîrê xebatên xwe jî berdewam bikin. Entegrasyona di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê de birêve diçe. Peymana 29 Çileyê ji bo entegrekirina saziyên Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê de ye. Heta niha şervanên Qesedê, saziyên hikûmetê û dibistanên Rêveberiya Xweser entegreyî saziyên dewletê dibin. Herî dawî di navbera Desteya Jin a Cizîrê û Desteya Malbat û Nifûsê ya Wezareta Kar û Barên Civakî ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê de rêzecivîn hatin lidarxistin. Piştî civînan hate ragihandin ku Desteya Jin a Cizîrê bi pergala Desteya Malbat û Nifûsê re hatiye entegrekirin. Li gorî lihevhatinê dê nivîsgeh û navendê Desteya Jin a Cizîrê xebatên xwe berdewam bike. Beriya niha jî berpirsên Desteya Jinê gelek hevdîtin li Şamê pêk anîbûn. Di pêncê Tîrmehê de nûnerên Desteya Jinê ya Rêveberiya Xweser cara duyemîn li Şamê bi Desteya Malbat û Nifûsê ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê re hevdîtin pêk anîbû. Di wê hevdîtinê de girêdayî entegrasyonê, rewşa karmend û saziyên girêdayî desteyan nîqaş hatin pêşxistin. Desteya Jin a Rêveberiya Xweser cara yekemîn ji bo mijara entegrasyonê 19 Gulanê bi Desteya Malbat û Nifûsê ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê re civiyabû. Mekanîzmeyên ji bo koordînasyon û xebatên hevbeş a di qonaxa pêş de hatibû nîqaşkirin. Her wiha ji bo ku rola saziyên ku bi pirsgirêkên jinan, malbat û nifûsê re eleqedar dibin di çarçoveyeke sazûmanî ya yekgirtî de were xurtkirin nirxandin. Di civînê de mijarên têkildarî pêvajoya entegrasyonê, rêbazên pêşxistina hevkariyê û dan û standinên pisporiyê di navbera her du aliyan de hatin nîqaşkirin. Hate diyarkirin ku her du alî armanc dikin ku ev yek bibe alîkar ku hebûna jinan di warên cûr bi cûr ên xebatên saziyan de bihêz bibe. Her wiha prensîbên hevkarî û entegrasyonê di pêşkêşkirina xizmetguzarî û xebatên îdarî de xurt bibe. Di êrîşên ku di 16 Çileyê de li ser Rojavayê Kurdistanê hatin destpêkirin û peymana ku di 29 Çileyê de hate îmzekirin, li seranserê Rojava mijara entegrasyonê kete rojevê. Ji bo em zêdetir li ser vê mijarê rawestin, hem dosyaya entegrasyona desteya jin bi Wezareta Kar û Karûbarên Civakî ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyeyê re û hem rêveçûna karê desteya jin piştî vê entegreya bi wezaretê re bi awayekî rasterast Rohat Xelîl Seroka Desteya Jin a Cizîrê beşdarî vê bultenê dibe. Birêz Rohat dema we baş be. Spas. Desteya Jin a Cizîrê bi pergala Desteya Malbat û Nifûsê re hatiye entegrekirin. Çi guhertin di karê Desteya Jin de piştî entegreyê çêbûye gelo bi fermî di bin sîwana wezaretê de dest bi karê xwe kiriye? Yanî wek mijarên em bêjin yê entegresyona ku hemî saziyên Rêveberiya Xweser bi hikûmeta Sûriyê re yê ku entegre dibin, destpêkê ji xwe wek Desteya Jin di nav lîsteyan de tune bû. Lê ema me hewldanên xwe kirin ku em hinekî em aliyekî girêdanê pê bibînin ji bo ku fermiyeta karê me wek Desteya Jin jî çêbibê. Ji ber yanî her kes dizanê jî Desteya Jin di ew qeys destkeftiyên xwe yî di destpêka şoreşê de heta roja îro jî çi qeys destkeftî bi dest xistin. Çi qeys qurbanî jî dan heta ku em gihaştin vê asteyê. Ji ber vê yekê jî di riya têkiliya re hinek em bêjin di riya kesna re yanî me hêdî hêdî gor sîstema wan a yê ku heyî me hinkî lêkolîn kirin. Wek Desteya Malbat û Şînî me dît ya ku hinekî karê me û wana hinkî nêzîkî hev di aliyê mijarê jin û zaroka de. Ji ber vê yekê jî me hewldanên xwe kirin ku em di vê nade yanî hinekî wana bibînin û em karibin girêdanê vê desteyê jî bi hev re çêbikin. Bi rastî me destpêkê nêzî du meha jî me hinkî ew li ser em bêjin telîfonê me me danûstandin dikir. Piştî wê na jî du civîn çêbûn û ev civîna talî bû ji xwe yanî sê civîn çêbûn ji bo mijarên entegrasyona desteya jin bi malbat û şînî ve. Yanî heta niha heta niha karê me wek desteya jin li gorî sîstema rêveberiya xweser dimeşê wek hem karmend û hem sîstema me yê ku heye. Ema hat erêkirin di vê civîna talî di ku wek desteya jin hat erêkirin bê girêdan bi desteya malbat û şînî ve. Hat erêkirin. Niha îcar komîte tê çêkirin ji her du aliya ve komîte tê çêkirin ji bo dabeşkirina endamên ku heyî li ser li gorî heykeliya Desteya Malbat û Şînî ve ya ku bi Wezareta Şiûn ve girêdayî ye û hem jî mayîna hin navendên me em bêjin wek Desteya Jin û li ser karê xwe bimînin ema bi hinek desteyê din jî bê girêdan ev jî ev komîte Baş e. Birêz Rohat te behsa komîteyê kir, te behsa tevahî mijar û guhertinan kir we got wê komîteyek were avakirin. Ez dixwazim bi hûrgilî van yekan em bi hev re nîqaş bikin. Gelo ev komîte hatiye avakirin wê di demên pêş de sazûmeniya desteya jin û rêzîknameya wê were guhertin yan jî wê weke xwe ya berê bimîne. Wek em bêjin nîzam daxilî yan jî em bêjin sîstema me yî hundirîn ya ku heyî wê guhertin bikevê dê ji ber ku em tên entegrasyonkirin bi bi desteyekê ve û berê desteya jin li wê derê tune yî yanî. Ji ber vê yekê jî li gor hêkeliya wê yî ku heye em xwe li gorî wê na em em xwe birêxistin dikin. Lê çawa sîstema me yê ku destpêkê hebû, navendên me yê ku hene, merakizê me yê ku henin, yê ku girêdayî me nin, em wan hina jê wê bi desteyê bimînin girêdayî û hin jê jî wê li desteyên dî belav bibin. Yanî em hewl didin ku em yek navendên xwe negirin û yek karmendê xwe jî em nesekinînin. Ji ber ku wek me got em dikarin bi hin desteyê dî bigirêdin. Belkî meselen em bêjin wek niha karin di navbera me û desteya perwerdê de nêzîkatî hebe em hinka bo av girêdin. Hinek desteya kar û barê civakî hebin em bo av girêdin. Wek hem navend û em bêjin karmendê xwe wê bi vî şiklî bimeşê. Komîta ku heye ji xwe wek kesin qanûnî tê de nin, kesin ji termiyê îdariyê tê de nin, ji aliyê rêveberiyê tê de nin, em bêjin ji her du cîhadî tê de nin. Yek bi yek bi va karmendar bên rûniştandin, ji xwe 390 karmendên me henin. Bi wana bê rûniştandin li gorî heykeliya ku heye, xwesteka desteyê ku heye ji xwe wê ji wêna bibê, yê dî li gorî îxtîsasê xwe wê bên ferzkirin li aliyê din, li ser merakizê din. Belê, wate yek endam ên girêdayî desteya jin û navendên girêdayî wê nayên rawestandin ji kar. Ya din jî we behsa gelek navendên girêdayî desteya jin kir. Gelek em bêjin malên parastina zarokên sêwî yên bê malbat girêdayî desteya jin hene. Mala kesên temenmezin ew jî girêdayî desteya jin in. Wê evana wekû xwe bimînin lê wê di nav girêdana bi wezaretê yan jî bi desteyê re bimîne. Niha em dikarin tekez bikin wek merkezên parastina jin girêdayî desteya jinê dimînin. Parastina zaroka yanî dibe hatî nîqaşkirin ku bimîne girêdayî desteya karûbarê civakî ve. Yanî wek dîsa wek mala zaroka wek xwe bimîne mijarên em bêjin tebenî hene, mijarên Kes yanî wê bê kes henin. Ev hemî navendên me hene, karmendên me hene ema wek bi giştî yanî bê girêdan bi Wezareta Karûbarê Civakî. Yanî ev nîqaş in ji ber ku ev komîta ku bê rûniştandin bi hev re wê biryara xwe wê demê dibidê. Lê wek niha meselen em bêjin merakizê me yê Emarayê Îstîşarê Nefsî henin. Ev jî em bihêlin bi desteyê bi girêdayî. Yanî wek ku me got hin merkezin hene wê bi me bi girêdayî bin ji ber ku li gor me katibê wayî ku hene jî berfirehtir dibe kar. Yanî ême tenê mijarên me wek jin û zarok me bêhtir digirtin dest xwe. Li wê derê hin mekatibin din jî zêde dibin em wan jî li heykeliya xwe zêde dikin. Lê ya bi giştî jî yanî dîsa em bêjin heger bi kîja desteyê girêdayî be jî dîsa dikeve bin xizmeta vê civakê de hem jin û hem zarok jî yanî bi kar bi hev re tensîq hebe bê meşandin. Belê baş e niha hûn wekî deste entegreyî Wezareta Kar û Karûbarên Civakî ya dewletê bûne. Pirsa di serê her kesî de hûn ê karê wezaretê li herêmê birêve bibin ya din jî wê şaxên we li nava herêmên Sûriyê yên din weke Şam, Heleb û her wekî din Werin vekirin, ji ber di destpêka axaftina xwe de we jî got li gel hikûmeta veguhêz a Sûriyê desteya jin nebû. Niha mijarên ku bi jinê bi girêdayî bi rastî ji ber ku wek em dikarin bêjin gavê yekemîn em davêjin û hem jî tekoşîn jêr dibê. Yanî ji ber ku niha me got piştî ku em mijarên entegrasyona desteya jin bi dawî bikin, gava duyemîn aktîfkirina mekatibê me yê jin di hundirê mudîriya de yê ku deste bûn. Yanî ji ber ku ev sîstem berê li cem me rûniştandî bû, mekatibê jin di hundirê mudîriya de em hewl bidin em dîsa aktîf bikin vekin. Em bêjin wek li navendên dî yan jî li muhafazeyê din ev wek desteya em bêjin malbat û şînî ya ku niha em pê girêdayî ne li hikûmeta Şamê. Digotin yanî niha em jî ji ber ku wek muhafeza yekem em li Hesekê vê tiştî vedikin, em mekatibê xwe li ciyê din jî vekin yanî li vê derê em di aliyê rêxistinî de em têkiliyên xwe xurttir bikin ku em karibin sîstema me yê ku heye bi taybet destkeftiyên jin yê ku di vê şoreşê de hatin kirin ji ber ku gelek tişt girêdayîn zagonan jî hene yanî zagonê ji xeyrî em bêjin di aliyê îdarî de wek desteya jin hat girêdan bûna ev tenê têrê nake ji ber ku Wek em bêjin rêjeya jina di hundirê di hundirê rêveberiya xweser di 50 ji sedî digirt. Em bêjin meselen sîstema hevserokatiyê em bêjin yanî gelek mijar hene zagonê jinê hebûn heta niha 70 ji sedî jî me pêk dianîn yê ku girêdayî jin û zarok û malbat bûn. Qanûnul usre hebû, qanûnul tifl hebû, mebadi û ehkamê jin hebûn. Ev hemî îca em bêjin di aliyê ji ber ku girêdayî hem wek meclisê edaletê bûn, girêdayî meclisê zagonsaz bûn ji ber ku hatibûn erêkirin wek mersûm derdiketin. Ev hemî tekoşîn tê xwestin ji ber ku wek me got yanî erê tenê mijarên entegrasyonê bi dawî bûn ne mijarê me hemiyê jin hatin helkirin na ev hemî em wek em dibêjin kar ji nû re tê xwestin gavin dehqat jî em bavêjin ji bo ku em sîstema xwe yî jin ya ku hatibû rûniştandin di rêveberiya xweser de em karibin di hemî Sûriyeyê de pêk bînin û hem jî di Rojhilata Navîn de ji ber ku heta em bixwazibin civakeke azad em dest bixin wê demê. Jineke azad em em wek rêvebir timî ji xwe bibînin. Belê baş e, gelek spas Rohat Xelîl, Seroka Desteya Jin a Cizîrê bi awayekî rasterast hûn me re bûn di vê bultenê de. Gelek spas ji bo beşdarbûn û agahiyên we bi me re parve kirin. Gelek spas, gelek spas ji bo we jî.